دمجارە قەیرانە سووریەدا ku yek ji kêşeya herî meziniya 7 salên dawî ye tê destnîşankirin ku divê mijarê de du hêzên global Amerîka û Rûsyayê li hev kirine. Tê diyarkirin ku piştî hevdîtinên dû dirêjiyên veşartî di navber her du welatan de hatine kirin, Serokê Amerîkayê Trump û Serokdevletê Rûsyayê Putin di hevdîtina Helsinkê de mijara Sûriyê bi berfirehî nirxandine û her du serokan divê mijarê de li hev kirine. Pasporên Tirkiye balê dikşînin ser peyamên Trump ku rojê hatiye ser postê xwe hetan ha her daxwaza vekişîna ji Sûriyê kiriye û dibêjin di çarçoveyê karîgerkirina vê planê de ev daxwaza Trump dê cibicî bibe. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nin buradaki... Ev heyameke dirêjî Amerîka di mijara mayîna Esed ta qanî bûye. Lêberê li Sûriyê tenê Amerîka û Rûsya nîne. Tirkiye û İran jî heye. Loma pêdivî bi planeke ku hemû layan ser da li hev bikin heye. Ji bo Amerîkayê mijara sereke rewşa YPG ye. Ku ev heyameke dirêjî piştevaniya wê dike. Lêberê di vê mijarê da di navbera aktoran da nêrîneke hevbeş tune ye. Pentagon ji bo YPG planeke weke rêveberiya Herêma Kurdistanê ya Iraqê pêşbînî dike. Wezareta Karên Derve û Qesra Spî di çarçoveyê hesasiyetên Tirkiye da hewl dide ku YPG entegreyî sistemê bike. Biya min dema ku YPG çekan berda û di çarçoveya yekparçebûna xaka Sûriyê da daxilê sistemê bibe, Tirkiye jî nerazîbûneke nîşan nade. Pasporên Tirkiye yên geşedanan Jenêz ve dişopînên balê dikşînin ser vê mijarê ku êdî ji bo Amerîka mijara sereke Îranê. Li gorî pasporan Washington li Sûriyê bi qebûlkirina daxwazên Rûsyayê dixwaze di mijara Îranê de piştgiriyê wergire. Şimdi yapılmaya çalışılan şey Rêveberiya Amerîkayê ya nû heyamek dirêj e dibêje ji bo wan mijara serekê Îran e. Trump demek berê rakand ku ew ji rêkeftina nuklerî vekişiyaye. Niha Amerîka ji bo ku Îranê dorpêç bike hewl dide çend welatên din jî bikişe aliyê xwe ve. Di vê mijarê de ser Tirkiye jî di nava hewlan de ye. Bêguman di vê mijarê de helwesta Rûsyayê giring e. Xuyeyê ku Rûsya û Amerîka li Sûriyeyê li ser çend mijaran li hev kirine. Lê di mijara Îranê de hêj ti rêkeftinek xuya nake. Loma her du welat jî di mijara Sûriye û Îranê de hewla avakirina planeke hevbeş didin. Vêyekê herî zêde jî Amerîka dixwaze. Di adara sala 2011 de bi destpêka şerê navxweyî Sûriyê heta niha, Amerîka wek hêza herî mezin bû piştewanî opozisyona Sûriyê. Rûsya jî bû piştewanî herî mezin yê rejîma Esad. Di navbera salên 2014 û 2015 de bi gurbûna gefa Daişê, dişûna ku Esad ji ser postê wî bêxistin, armanca Amerîkayê bû tenekirina Daişê. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Ankara.